Perwerdeya zarokan û rakirina wan li ser exlaqên baş daxwaza her dêwbavekî ye. Lê gelek dêwbav hene hin riyên şaş di perwerda zarokên xwe de bi kar tînin, yek ji van riya dema ku zarok şaş dibin bi lêxistinê wan ciza dikin. Gelo bikaranîna lêxistinê ji aliyê dê û bav ve çi bandora wê li ser zarokan heye? Gelo çi riya rast e pêwîst e ku dê û bav di dema şaşîtiya zarokên xwe de bi kar bînin? Hin rewşenbîr dibînin ku bandora bikaranîna lêxistinê gelekî mezin e û gelek zarok dê û bav dibînin weke dijmin ji wan re bi sedema lêxistinê. Bi raya min tesîrayê gelek li zarokê heye ji ber ew zaroka ku bi lêdanê tu werê wî rast bikî ew zarok rast nabê wê bi redetfiil pêr çêbê îhtîmalek mezin e ew redetfiil bihêlê te'dil silûkî wî yê yewmî werê kirin anî yê te'dil silûkî wî yê bi şikil am werê kirin naxwazê rêya rast bigire wê mihawilê xwe kê dîsa bikeve wê xeletî de bi lêdanê rastbûnî ne ew însanê ku lêdanê herdem ji dê û bavê xwe bixwe ew nezra wî nezrek edaî yanî li bav û dê wê binihêrê ji ber wê bînê wek dijminek. Her wiha hin welatî dibînin ku bikaranîna lêxistinê dibe sedema ku kêmasî di şexsiya zarokê de peyda dibe. Zarok ku tadariyê dilê bike her û her bi kêmasiyê dihsê dihsê û şexsek kêm e. Yanî çi teserûfê bike yê her û her bi hesab bibêje maqûl e ez vê teserûfê dikim rast e an ne rast e. Ez dikevê di derna jî ew zarok dibê ne zarok sewî kamil jî. Bir tadarî zarokê her û her dihsê û kêm e nav hevalê xwe de nav malbata xwe de nikarî îde wek zarokî tebîî teserûfê bike. Li gorî jineke xwedî zarok dibêje Ku riya rast ji bo cizakirina zarokê ew e ku dê û bav bi vê zarokê re biaxivin û jê re bidin xuyakirin ku şaş bûye, her wiha tiştê ku ev zarok jê hez dike wê jê dûr bixe ta ku careke dî şaş nebe. Ewilî tu bizanibê tu çawa teamulê pê re bikî. Xeletî kir tu çawa meselen men'ayê ji wê xeletiyê bikî. Hij hij komputer dikî. Tê men'ayê ji komputer dikî. Hij derketinê kir. Tê men'ayê ji derketinê bikî. Û tiştek dî jî hene şîret. Mesela mû şîreta li zarokê xwe bikî. Mû teamulek xweş hîwar. Mesela tu pê re bikî tu bêjî ev tiştanê xelat e, ev tiştanê kêr nayê, ev tiştanê tê bikî mesela yê derdorê te hij te nakin. Dema tu tişteke qenc bikî meyzî ne hemûyê hij te bikin. Yanî ev gotinê hinê jî dihêlin ku zarok mesela dûrî xeletiya bikeve.